stand will be delegate of Jordan. لستانبولê di konferansa dîplomatên genç a modelên neteweyên yekgirtî de ku bi mebesta guftugokirina babetên cudayên global ji hêla dezgeha globalizasyona Amerîkayê ve hate sazkirin, ji 5 welatan gelek genç hatin bahev. Komeke ciwanên ku ji Herêma Kurdistanê beşdarî konferansê bûn, balkişandin ser komkujiyên li ser milletê xwe û li ser kultur û bûyerên dîrokiyên Kurdan, beşdaran agahdar kirin. Konferansê de behsê dîplomatiya muşkila dîplomasiyê kir, belam em ku Kurd ziyatr zûmê texîne ser muşkilên me Kurda. ku wekû nasandina ew cînûsaydê ser Kurdistanê hat wekû enfal wekû cînûsayd û hewil dên xelkê biyanî tê bigihîne meselê zor kesî biyanî hatin beşdarî dibêjin Kurdistan wat Kurd enî pisyara Kurd tî Kurd kîrê me tê digihan ku Kurdistana heybela em xelkê Kurdistanê em li başûrê Kurdistanê em beşenîne Iraqê li her çar parçaj da me bi wan şerh kir me bû rûnd kiriwe û me resim jî gel dabîn enî resmên enfala yê cînûsayd û heta ê nexşê Kurdistanê em neşin be Tirkiye ew bikeyin مالێرە نیشا وان نوێنەرێت بیانی دا ku belê ku welateke hay milleteke hene ew Kurd e. Di konferansê de ku salane tê li dar xistin, îsal meseleya mafê mirovan wek babeta sereke hate hilbijartin. تەوەرەکانی جیاوازن بە گوێرەی کۆنفرانسەکان لە کۆنفرانسی ئەم جارەکە لە ئیستانبول بەڕێواچە بابەتی مافی مرۆڤ هەڵبژێردراوە و گەنگەشەی بابەتێکی دیاریکرا و کراکەویش شەڕی نێوان ئازەربایجان و ئەرمینیا بوو لە ڕووی مافی مرۆڤەوە چۆنە هەڵسەنگاندنی گەنجەکان و یا دیلیگەیتەکان چۆنە بۆ ئەو چی کراوە هەر وڵاتێک چ پشتگیریەکی کردووە چ وڵاتێک پشتگیری نەکردووە چۆنن و ڕاستپاردەکانی ئەم بەشداربووانە چین بۆ ئەو بابەتە. Di dawiya konferansê de ku beşeke wê ji medyayê re girtî birêve çû, gencên Kurd ku bi cilê Kurdî, ala Kurdistanê û di gel xandina Siruda Kurdanan neteweyî derketin ser sehnê û xelata baştirîn dîplomatê konferansê wergirtin. Erjanda, Kurdistan 24, İstanbul. Our